پشتی 133 روژان شر و پفچونên dijwar bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ji destê çekdarên Daişê û li ser destê hêzên Kurdî û yên artêşa azad bi alîkariya balafirên hevpeymaniya navdewletî hate rizgarkirin. Ev ve çend rojên şerê rizgarkirina gundewarên Kobanê dest pê kirine û pêşmergeyên Kurdistanê jî her tim serkeftinan ji bo gelên cîhanê radikînin. Tabii Evran gel havalından peşmerge pişti rızgarkirina Kobanê tevavî ev hatin gerên nav باجر کوبانی دا الحمدلله که سرکردی شاهنامه اما پیشمرگ حزب پشتیبانی سر فرمان جناب مسعود بارزانی سابق مسعود بارزانی مشیای کاریگر شهروندان کرد تواو کوبانی هم آزاد بکن ان شاء الله سرکردن هر بو کرد و کردستانیه ام بردوامی نیست آزاد کردن گلدان Di şerê rizgarkirina Kobanê de pêşmergeyên Kurdistanê roleke mezin dîtin got berdewamî pêgehên Daişê bi çekên xwe yên giran topbaran dikin. Li vir jî hêzên pêşmergeyên Kurdistanê di sengerên şer de li gundewarên Kobanê hemahengiyê li gel hêzên Kurdî yên got li Kobanê dikin da ku çekdarên Daişê ji gundewarên Kobanê jî derxînin. نوامل سر ثل شعير قال شروان من يبكى صحكينا دورو برين ديرة وباران كرنا هزين پشمرگه بردوام سر دورو بران پیش کفتیم بردوام ملک گنفاتنا کنترل کرن انشاءالله گنده دیجینا کنترل کرن Di 24 Cotmeha 2014 de û piştî biryara Serokê Herêma Kurdistanê Mes'ud Barzanî û pesendkirina Parlamentoya Kurdistanê karwana yekemîn ya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bi hewara Kobanê veçû got tenê 20 ji salî destê hêzên Kurdî de mabû û hêzên pêşmergeyên bi çekên xwe yên giran çeperên Daişê topbaran kir û hevsengiya şer li Kobanê hat guhertin û hêzên Kurdî karîne nîvê Kobanê kontrol bikin. Di roja didûyê kanûnayekê de ya 2014 de jî karwana duyemîn ya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê çûyî Kobanê û karî li gel hêzên Kurdî û şervayên artêşa azad re nêzîkî 75 salî ji Kobanê rêzgar bikin. Di 15 meha Bûrî de jî karwana siyem ya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê çûyî Kobanê û karîn li gel hêzên di hundirê Kobanê de çekdarên Daişê bi temamî ji bajêr derxînin û mizgîniya serkeftinê ji bo cîhanê rabigihînin.